Tora Sûriye mafê mirovan ragihand gonêzîkî 200 kesî li Sûriyê di heyvaborî de ji ber işkenceyê li Sûriyê hatin kuştin. Kopiraniya wan li ser destê rejîma Sûriyê bû. Tora Sûriye mafê mirovan ragihand got di tabaxa borî de 198 kes di bin işkenceyê de li Sûriyê hatin kuştin. Ji wan 194 kes li ser destê rejîma Sûriyê bûn. Gotaniha işkence li zindanên wê têne bikaranîn bi şîweyekî hovan e. Navborî ragihand gopiraniya qurbaniyan ji parêzgeha Hesekê bûn, ku derdora 106 kes ji Hesekê û 37 ji gundewarê Şamê, 14 ji Homsê, 13 ji Laziqiyê, 7 ji Şamê, 5 ji Helebê, 4 ji Hema, 3 ji her yek ji İdlib û Dêra Zorê, 2 ji her yek ji Der'a û Reqa û Swêda hatibûn kuştin. Raportê her wiha balkişand ser wê yekê goş destpêka vê salê 891 kes di bin işkenceyê de li Sûriyê hatin kuştin. Got heyvaborî de 194 kes di nav wan de 2 zarok li ser destê rejîmê hatin kuştin û jinek li ser destê çekdarên Daişê hatibû kuştin û yek li ser destê çekdarên PD û 2 li ser destê aliyên din hatibûn kuştin. Tora Sûriye mafê mirovan di dawiya raporta xwe de diyar kir got rejîma Sûriyê eşkencê bi riya gelek dezgehan bikartîne û ev yek li dijî yasayên navdewletî ne û dikeve rêza binpêkirinin li dijî mirovatiyê. Tora Sûrî her wiha bang li Rûsya kir got dev ji kiryarên xwe berde di Sûriyê de û berevaniya xwe ji rejîmê re rawestîne û tekezî li ser giringiya gihandina van raportan ji bo dadgeha navdewletî ji bo sizadana kesên tometbar di ber van binpêkirinan de.